Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Birayên ezîz, guhdarvanên bi rûmet, îro bû 13 roj ku di navbêna Îsraîl û Filistîn de ku şer derketiye, ku her roj Îsraîl êrîş Filistînê dike, li wan dixe, li jina dixe, li zaroka dixe. Gelo Misliman li kur in? Heqîqeten di dinyayê de du dîn heye. Yek jê dînê dewletê ye, yek jî dînê Xwedê ye. Ku eger dînê Xwedê bûya, ev Îslam Îslama Xwedê bûya ku bi şeklê ku Xwedayê Teala ji Hezretî Muhammed re Quran nazil kirî di sûretê Nîsa ayeta 19 de Esteizu billah inne dîne indellahil Îslam. Gerçek heqîqî dîn li ba Xwedê Îslam e. Alima wa gotî. Fexrê Razî, Îbnû Teyme û wekî din e alimê bi gotî, gotî wel meqsûdû minel îslamî el îstîslamû li kullî ewamirîllahî ve nehyihî bîla îtîrad. Heqê ji Îslamê ew e ku temamê misilmana li kur dibe bira bibe ku teslîmî emrê Xwedê bibin Emr û nehiyê Xwedê pêk bênin bê îtîrad. Dema ku Îslam wisa be, îro 27 28 Musulman dewletê Ereba hene. Dewletê Musulmanê 54 heb in. Îro 54 heb dewlet ku Îsraîl wek çengekî di navbêna wa de. Gelo em Misliman ku Misliman bûna ya, em behsa Îslama pêxemberê me bikin ku Îslama heqî a wî bûye, bi tu û tenê rabûye, bi tu û tenê rabûye, temamê alî dorê wî mişrik bûne, rabûye bela bi bi Xwedê bi Îslama heqî hereket kiriye, şoreja mezin, dewrima mezin di dinyayê de wî pêk aniye. Çima? Xwedê hevalê wî bûye, meleket hevalê wî ye. Sûretê Enfal ayeta 17 dibêje çi? Esteizu billah. Ma remeyte iz remeyte welakinnellaha remma. Wextê ku Bedir tên 3000 însan in, ê li Medîna Munewwere ku 750 kusûr ancak însan hene, ji piçûkê wan hetanî mezinê wan hewqasa hene. Lê belê ê Bedirê temam însanê ku gênc û tam bi şekl û şêweyê giran tam têgihiştî avêtin ser wê derê 470 kîlometre. Dibêje ey Muhammed, Hezretî Pêxember xwelî dabê ser wana. Dibê a xweliya ku te avêtiyê, te avêtiyê. Lakin te navêtiyê, Xwedê avêtiyê. Wê xwe Xwedê xwe Teala a alîkariya te kiriyê, wana mexlûb kiriyê. Ha Îslama heqî ew e. Ku Pêxemberê me bi tu û tenê rabû, bi tu û tenê rabû li dinyayê Îslam dewrima mezin, şoreşa mezin wî pêk anî û bela kir Îslam ew e. Îslama vêga Îslama dewletê ye, a berjewendîperestê ye. Ku Îslam Îslam bûya berî 15 bîstî sala Îran û Iraq li hev nexistin her du jî Osman in goya. Milyonkî însan ji hev nedikuştin, bi du milyona însan seqet nediman, bi hezara milyona jin jinebî nediman. Ku Îslam Îslama heqîqî bûya îro Sûriye nedihat vê halê hanê, Iraq nedihat vê halê hanê. Ku Îslam Îslama Xwedê bûya Qeddafî çi kiribû? Qeddafî eger xetakî Qeddafî ya ehlê Qeddafî hebûya we Qeddafî nedikuşt. Ku Îslam Îslama heqîqî bûya di dinyayê de li Rojhilata Navî de sêwiyê Rojhilata Navî Kurd in. Filistîn jî ew jî sêwî ye. Mana sêwîtiyê ne dewleta wa heye ne sîlahê wa heye. Yanî bê mil û bê derf û tu bê îmkan in. Binê ku hê zimanê me, hê çanda me, hê navê me tune ye. Xwedê dibe çi? Di Qur'ana pîroz de 354 ayet hene behsa zulm û behsa edaletê dikin. We temam binpê kiriye. Ey Misilmano ku navê we Misilman e. Di Qur'anê de 180 ayet behsa sulh û mesalihê dikin. We te binpê kiriye. Ku navê we Misilman be, we hûn bi îsim Misilman in, mana we ne Misilman in. Hûn Misilmanê dewletê ne. Malê we jî wisa ye. Lawê Yûsuf Qerdawî ku berî pêş şeş sala ku serokê temamê cemaeta Îslamî fetwa bûye, wextê ew mesela Efrînê çêbûye, Kurda berteref kiriye, gotiye filan kes têkeve Efrînê meşrû e. Meşrû e. Ku Îslametî heye. Ku Îslametî Îslametî bûya wê hukmê. Ji van ayetê ku behsa Subhê me dike 180 ayet, ayeta sûretê Hucurat, ayeta neh û deha. Esteizu billah. Ve in taifetani minel mu'minine iqtetelû fe aslihû beynehuma ila axiril aye. Ku du heb taife ji misilman a, du heb dewletên misilman a. Ku berê wa têkete hev û hev û dinê hûn ê herina bêne wan a. Kîjan taifa ku dînê îslamê yek dîn ike, heqîqeta Xwedê yek heqîqet ike. Di heqîqet tune, yek heye, a Xwedê ew jî. Quran divê çi? Wê wa dewletê misilman a, ya wan eşîrê misilman a, ya wan xelqê misilman a welhev banya. Kîjana ku nayê heqîyê Xwedê dibêje di vê ayeta a de, Sûretê Hucurat ayeta neh û deha, hûn ê xwe bidin aliyê an ê heq, ê mezlûm heta ê ku neheq, heqiyê qebûl bikin wê welhev banya ya. Wextê welhev banya ya, ayeta diha dibêje, Înnemel mu'minûne ixwetun feaslihû beyne exeweykum. Muheqeq temamê muslimana ê ku bê la îlahe îllallah Muhammed Resûlullah ew musliman in, birayê xwe li hev bênin. Îslamiyetê we çi? A dewletê ye. Belê dehf dewletê misliman ya dewlet û xelkî têkeve û dinê şûna xwe li hev bênin, hûn jî bi sîlahê xwe, bi berwejewendiya xwe dînê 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 we ne dînê îslamê ya, ê dewletê ya û xwendin alîkî hûn aliyê de tar û mar dikin. Hûn heqet îslam bûna ya 54 heb dewletê îslamê ku we li gorî Xwedê û hereket bikira berê we neketa hev û dinê we xwe di hev de ko nekira ya û vêga yekîtiya we hebû ku dewleta Îsraîl navê zekata we vî xaxê xwe nedikir. Hûn li hev zulmê dikin, hûn li der û dorê xwe zulmê dikin, li Rojhilata Navî tev dewletên mislimanan in. Gelo ka Kurd çi halî de ne? Kurd ê ê Filistîn berê li wan zulmê dike, ez wan şermezar dikim wan Îsraîliya kî zulmê bike? Xwedê bela wana bide wana. Xwedê mezlûma bi ser xîne. Lê belê ê me zimanê me jî tune ye. Birayên ezîz. Ji ku misilman in? Îslametî ro li me ji rojî bi tenê ye. Dema ku li birayê te, cînarê te bira ne misilman be, çê dibe bira bibe? Dînê wî, irqa wî, rengê wî, cinsiyeta wî çê dibe bira bibe? Wate ew lê zilmê bibe ku hûn heqet îslamiyeta we a Xwedê be, ne a berjewendiyê be, ne a dewletê be, hûn ê li ba mêrkê mezlûm cî bigirin. Lê vêga ne wisa ye. Vêga peranî ye. Îslamiyeta we a dewletê ye, a nijadperestiyê ye. Walla dilê min şewit. Dilê min şewit. Lê Xwedê wan negotiye. Ku eger hûn 354 heb ayetê zilm û edalet û heqiyê binpê bikin, 880 heb ayetê aştiyê binpê bikin, hûn faîzê pêk bênin, hûn li ba mezlûma cî negirin, kî berjewendiyê we kê de hebe hûn wa cî bigirin, hûn li mezlûma heqaretê bikin, hûn nevê Xwedê wa gotiye, pêxember wa gotiye, Win bi şevê şermêj bikin, bi rojê rojî bigirin jî Xwedayê Teala ne muhtacê tîbûn û birçîbûn û rabûn û ştan newayî. Birayê ezîz, îslametî newayî. Dilê min şewit. Îro wela dilê min pir, dilê min pir li Filistîn şewiti. Mesela me û Filistîn jî weke û dinê ye. Em û Filistîn sêwiyê Rojhilata Navîn in. Em bêkes in. Kesê me Xwedê ye, hêviya min ji Xwedê heye, Rebbê Alemê Filistîn di serî de, me di serî de çiqa mezlûm hene, me ji bêniya vê zilma hanê rizgar bike. Xwedayê Teala çiqa zalim hene, di serî de Îsraîl û ên da temam wana berteref bike. Xwedayê Teala çiqa mezlûm hene bi ser xîne, zalim çiqa hene ya wan zalim a eger misilman bin. Vêga em jî misilman in dibêjin bi dem misilman in Rojhilata Navîn. Ya van zalimê ku zilm dikin li me temam a yan wa îslah bike ya bela wa delingê wana bidê. Xwedayê Teala edaleta xwe tecelî bike. Xwedayê Teala me tewa ne li gorî dewleta li gorî îslama dewletê, Xwedayê Teala me tewa li gorî Îslama Xwedê, dînê Xwedê me dîndar û îslamdar bike, bi van hêviya emanetê Xwedê bin ya.